Ev roketa sor xir xaricî, ronahî jî gel hebît lazim e tiştekî gelek zila bît. Hên şên seh kir hinêke. Hingê em ê xwe hazir bikin bera mewqeyê taswîrî ve biçin. Taswîrê me jî xir xaricî ye. Min evêtin tu ya bi xemdî û ya damayî Min evêtin tu ya dîrî û ya vemayî Ez li gel te gava te bivêt ez li dev te gava te bivêt ez li gel te. Evîna min, dilîna min, dinya min, hemî bûm te, hemî bûm te. Nevêtin keniya zaroka tu ya jarvî Min nevêtin tu rûnkeka perîşan bî Min nevêtin keniya zaroka tu ya jarvî Min nevêtin tu rûnkeka perîşan bî. Hunermend Perwer Muhsin êk şon hunermenda ye ku girêbest gel kanala Vîn hey û ez dibêjim ev e cara duê tu gel NV Production kar dikey. Ev rike jî tu dibînî gelek şeve û direngê û ev rike nav backstage te de amade bûn. Eger te behsê vê klîpê bi me kiriba bikê. Gelek spas bo weng derê amade bûn. Ev strane ji em nikel cihê taswîrî ku em şol tê de dikeyn ji peyvê Xerîb Qadirî ye û ji awazê hunermend Bilend Îbrahîmî ye û wek we diyar tecrîba min a dibe gel derhêner Kawa Adilî. Ew jî piştî ku strana dî şikilekê can me çêkirî bi rêk û pêk hate dirustkirin û ev strane jî min daxwaz jê kiribû min her ew pê re bî çêketin û min kê jî em ê kar tê de dikeyn û û înşallah di tiştekê can derkevî. Perwer boçî Kawa Adil eve du cara? Bi rastî wek ku ez cekê yê mirtah im her kesekî yê mirov mirtah bî gel dilgerî wî kar ket û ev klîpa duê ye derhêner Kawa Adil pê re bît û şolê dibêt înşallah dê gel birayê me yê dî jî şol keyn û çi ferqî li def me nîne. Nevêtin tu ya xembî û ya damayî Nevêtin tu ya dîrbî û ya vemayî Min nevêtin tu ya xembî û ya damayî Perwer karê nî, karê dahatî. Karên dahatî nûke em di qonaxa hilbijartina strana kadî dayîne ew jî bi rêka Vîn Group dê te hilbijartin stran wekû stranê dî dê şûr tê de keyn ka qonaxa mesela muzîkê bîtin dabeşkirina muzîkê bîtin û piştîngê şûlekê dîkên eger Xwedê hez ket. Sînaryo ya vê stranê ya birayê min Salih, Kak Salih Arif ew ê sînaryoya vê stranê rabûye. Qiseke mesela çîroke kuro ew kurok kiçik ji êcizin kurik her dibêjtê wekû bi navê stranê ya diyar ez ê li gel te mesela her mewqifekê bît her nexweşiyeka bîtin kurik dibêjte kiçikê ez ê li gel te. Îca çîrok wisa dest pê diketin û heta dimayê. Gelek memnûn spas bo we jî hîn vêrê amade bûyîn spas bo hemî hevala ew gel me westiyayîn spas bo Şînwar gel min zehmet birî kak forafanî bo we hemiya li vêrê înşallah di tiştekê can bîtin û gelek xêr e. Di nav hemî geça da. Dilê min bejna te da Di nav hemî keça da Dilê min bejna te da Çi şêrîn e bejna te Zirava û xweş lewre Çi şêrîn e bejna te Zirava û xweş lewre Çi şêrîn e bejna te Zirava û xweş lewre.